Esedîqe. Sakal değil mi? Hmm. Esedîqe. Suadiyem ji Aktaş. Alî Qozlix ve me. Em bêjin qeza me Qozlix bû. Ez ê çîroka male û ê gur û bizinê bêjim. Go bizinek bû, go du heb kakî hebûn. Navê kakêka xwe danîbû Şengê, navê yekî jî danîbû Pengê. Êdî şeveqê rebenê her du kakê xwe ewka xwe de dixist dişta mixaza xwe de û çûa zozana. Çêriya wextê dibû ber mexrib data. Digo şenga min, penga min, dadê çoyê zozana şîn xistiye guwana û hêdî hêdî kido kido werin guwana. Û her du karek don bar bar çane pêşî. Yek dî singî çiçkî de dimijiya, yek dî çiçkî de dimijiya. Gur çima hesabî negirt. Gur ban hisiya. Gur bi her du karka hisiya. Ku gur hisiya rabû dîqatê bizinê kir. Bizin şefiqê wan dimijîne û çiçe. Çiçe zozan e. Çiçe ew jî eynî dengê xwe dike weka dengê diya wan. Çe ber qulê. Patedî dengê gurê û bizinê ne weka ve. Bi şenga min, penga min, dadê çoyê zozan e û şîr xistiye guwan e û kudo kudo hêdî hêdî werne guwan e. Werne bimijin. Go du neqisê neqisa dibê. Go şengê dibê ev ne diya me ye. Go pengê dibê ev diya me ye. Go şengê dibê heyra pengê şengê dibê ev ne dengê diya me ye. Dengê diya me wisa nîne û saeta diya me jî hêj temam nebûye. Dibê pa ku ne diya me bî kî wisa tê dibêje. Her şev diya me tê ji me re dibêje û em derî diya xwe vedikin diya me tê. Go Ew dibê ne diya me û ew dibê diya me û şengê dibê ne diya me û pengê dibê diya me û wer hesê kelamê şengê bi xebera pengê dike û ka derî vedike. Ew ka xwe vedike. Ew kê jî diya wan jî gotiye binê û derî ji min re venekin heta ku ez bêm. Û yek dibê diya me û ew dî dibê ne diya me û derî vedikin. Vedikin ku gure. Çime herduka naxwe. Herduka dixwe. Yek dikeve vî alî sikî û yek dikeve vî alî sikî. Bizin tê divê derî saeta xwe de şengamên, pengamên, dadê çoyê zozana û şîr xistiye guwana û kudo kudo hêdî hêdî werne dana. Û tu hêsna we herdu kakî tine. Vî alî wî alî ewk dike dibê bi Xwedê û pêxemberê Xwedê. Dibê ev ewka wî ji wî gur ye. Ewka hêla gurê dike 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 û gur dibînî. Gur dibînî dibê te şenga min û penga min xwariye. Dibê min şenga te û penga te nexwariye. Dibê welleh te şenga min û penga min xwariye. Awa sikê te mezin e û wa sikê te dê. Ew dibê ne ew dibê ne. Radibe dibê em ê her neba male. Em ê her neba male. Ku mala got te nexwariye eva ez ê ji te bigerim. Wellehî ku te xwariye tê tu şeng û penga min bînî. Radibe ew dikin. Çin ba mala dibe her her kî hediyayek ji min re bîne. Kîja ew bî ez ê derînim. Radibe şengê te ew kê tê bizinê tê. Xwe doşe hêvarê doşe doşe saltikê wat red ke şîr û della dimeyîne çakêka paqij datîne serî ah toy qalib digire. Gur jî dibe ez çi bikim? Ew jî radibe Mirov ev ke bêje. Ew jî radibe tûrik tirrî dike bê mane gazê xwe. Em bêjin gaz. Eh tirrî dike. Çiçin. Çiçin mala fetkire ku êwî satla masê ye û toy cer girtiye û paqij spî û patedî şîrê bizna paqij û delal e. Û ew jî devê torbê vedike dibe çika ê gurê çi ye? Çawa devê torbê vedike û dibe teq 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 teq. Teqe çavekê mala kor dike. Ku çavekê mala kor dike radibe ê bizinê jî fetkire ku va ew ke ku va satla masê ye û ew girtiye. Divê ez çi bikim? Divê bi Xwedê. Divê ji bizinê re divê tu were. Tu were. Her du quloçê bizinê tûj dike, tûj dike, tûj dike, tûj dike, tûj dike. Dike weka neşter. Divê hema gava Ez ê bêjim ji gurê û ji te re. Ez ê bêjim eva ez ê we şev re berdim. Îdî kî ji we kî ew kir? Kî ji we kî ew kir tê ew qazanc bike. Dibê temam. Ji gurê ji bizinê re dibê hema gava tu gihîştî gurê hema kepeke neke vî quloçî li vî alîskî bide û vî quloçê dî jî li alîskê dî bide. Tê şeng û penga te jê derê. Ku tê de be tê jê derê. Dibê ra dibê ê. Radibe îdî mala dibê aş ha û tîne diranê gurê jî tevil dike. Û hefqa hevîr, hevîrekî wisa ewk dike. Û divê gur ji gurê re dibê were diranê devê gurê tivil dike. Û wî hevîrî eynî weka diranê bi devê gurê ve datînî. Û quloçê bizinê jî kiriye weka nişt. Wan herduka bata dibê aş were. Kî ji we kî ew kir ew ê qazanc kir. Pa diranê gurê li kiriye. Wala radibe çawa gur û bizin berde hema bizin Awa dike dibe xirp li vî ûrê bizinê dide gurê dide. Pengê jê der dide ma vê dadê û li wiyê dî de şengê jî jê der tê. Her du sipî sax û pa gur dirantine hevîr pê vedan. Lere min telaqê çi ez bavê tek gaho. Dibê te te çavê min kor kiriye tê tu tê tu vêga tê tu bi saxlemtî herî malê. Gur li wê derkê dikeve devê hewa qij dimînî. Û radibe bizin raje penga xwe û şinga xwe û dibe ewka xwe dibê carekê dî fere saeta me hefqas e. Kî hat veneke ji xwe va hûn dengê min nas dikin û hûn dengê min zanin. Xebera tu ewk nekin eva ev neqil jî xêra mala min we ji devê gurê û ji sikê gurê deraniye dibê nana dadê tobe li ber Xwedê be. Ev jî çîrokan xilas ço nav deviya rehmet dê û babê me hemiye.